بانشان پودکاست به سرپرشتیا سردار شنگول و فرزان شیر به سیزن دویم را جاره کدن لپیشبری ویه. دوان هفته انده همی برنامه این خواه و میوان این خواه کسین که وکه پورتره این هفته هاتنه هل بجارتن دیم جارو رامان گریدای سربورین جیانا خواه ین روشنبیری به گوهدارین بانشان پودکاست را پار ببکن. ام دبیجن گوه خوب بدن به. داکو ام دنگل دنگی هف زیده بکن. مرحبا گوهدارین عزیز، از سردار شنگول. از فرزان شیر. ام ده سردمان نوده به برنامه نو پشبری ونه و دوی سردمه ده جی ام به مجارین گرینگ و به میوانین هیجا لگل وبن. لی بیکو ام دسپی بکن ام دخوازم حواله می دنیز انسان کو سردما بریده عالی تکنیکی و عالی کاری مدکر چو رحمه خوده ام جارک دن رحمه خوده لیبه آمین انشاءالله ام جارک دن صبر جمیل بو مالباتا وی و حسکرین و دخوازن و ام جارک دن دبیجن خوده رحمه خو لیبه صبری بده مالباتا وی آمین رحمه خوده لیبه که دا دنیز گلک بود وان پودکست داده براستی جی بو سابو ام پی دست پیکری بون ام گلک غمگینن جی ما مستو تخوازی هم چند دقیقه یعنی هم بو سلاوداینا سردمانو یعنی هم جی یعنی اف سردمانو چما حوجه کرم چما حوجه هی پی دید پشتی 12 بشان و چه برتک هاتن و ام وکی کو وک تشتکی سلف رفلکسیویتی و ام لخوا وگرن و کریتیکا خو بکن تو دخوازی هم مصادس پی بکن جبو مجی برنامه که نو بو فرمات که نو بو قنبه جبو ما reaksiyonên gelek baş çêbû di serdema berê de hem ji aliyê rexneyî ve hem ji aliyê nêrînên bikerhatî alîkarî me kir û me îqna kir ku em serdema nû de beşên nû pêşberê mêvanên xwe û pêşberê guhdarên xwe bin. Di warî podcastê de jî hem mijarê me mijarên girîng bû û heta vê demê piranî van mijaran di derdorên akademîk de asê mabû. Me xwest van mijarên ku bêtir di derdorên akademîk de girtî mane, asê mane, vana bi mêvanên xwe nîqaş bikin û bikin malê qamûyekê berfirehtir. Ya min em giştin me besta xwe jî yanî newsa bi wextê di bernameya ewil de me ev tişt danî bû ber xwe wekî ku bertek hatin ji me re şîroveyan û di sohbetên qamûyî de وەکو مەگیشتە بەvê مەبەستا xwe yanî bi min wisa hat yanî heta ku ji me hat me xwest vê armancê pêk bînin ji xwe di bernameya xwe ewil de jî yek ji mijarên mên sereke edebiyata qamûya Kurdî bû vê hefteyekê me xwest bi vê mijarê dest pê bikin yanî me xwest bêyî ku zanista akademîk û pisportî hevcedariya wî û girîngiya wî înkar bikin lê vê zanistê ji qeyd û bendên akademiyê xilas bikin û bikin malê însana, malê qamûyê ve her çi qas însanên mirovên zêdetir tevlî wan niqaşan be, fehm û feraseta me di vê warî de berfirehtir bibe û qamûyekî demokratîk ava bibe. Fikrandina nebibe malê milkî kesekê di nav civaka Kurdî de jî. Di vir de gelek reaksiyonên baş hat. Heta gelek însan û şaîrên me hunermendên me xwestin wana jî bi nêrînên xwe bi vê şeklî îfade bikin, parve bikin. Ev jî pir xweş bû. Loma va reaksiyonan cesaret da me ku em serdema nû jî dest pê bikin, serdema nû jî saz bikin. û her wisa yanî ji ber wê tevlîbûna qamûyê li me êko yanî li me zêde kirin û me vê serdemê xwest yanî mêvanên me zêdetir bin yanî mesela cara ewil di serdema ewil de wextê mijara me hebû heftîkî em bêjin beşek mesela mijara xwe nîqaş dikir beşek şûn re mêvanek me hebû me pê re bi heman rengî me nîqaş dikirin di vê serdemê de bêtir em dixwazin dîsa heman format bidome lê heftîkî jî yanî wek portreya em kesa bînin û ew kes em bêjin ew mêvanên me û tevî portreya xwe û tevî mijareke taybet ku ez û tu li ser naaxifin û min û te me behsê nekiriye ev jî ez bawerim ji wê baweriyê bi min û te re jî çêbû ku ew beşên din jê re bûn referans û bertekên ku ji me re hatin jê re bûn referans ku me biryarekê wisa jî da ez bawerim di vê serdemê de rengeke cuda bi vî rengî ew ê lê zêde bibe
سردما بری دژی ji bo hîn bernameyan ji bo hîn beşan reaksiyonên wisa hatta bediya civakî de jî belav kirine li pê hîn beşan. Mesela hîn însanan digotin em spas dikin heya me ji vê kovarê tune bû, heya me ji vê însanê tune bû û me bêtir nas kir. Yani bi xêra bi saya van bernameyan di warê edebiyata Kurdî de, çanda Kurdî de, hunera Kurdî de însanên ku karê hêja dikir belkî ji xeynî medya civakî derfet nedît ku projeyên xwe, fehm û ferasetên xwe û kirdeyên xwe, faaliyetên xwe bi kamûyê re parve bikin, bi saya va bernameya 40 dakika de 45 dakikayê de xwe îfade kirine û va kara heta radeyekî kirina malê xelkê jî. Yani feydeyê wisa jî çêbû, va tişta jî cesaret da me da ku em di vê xettê de bimeşin û wekî te got ne tenê ji serdema berê çi cuda ye, çi nû ye niha, êdî em cî didan hin portreyan jî. Bernameya serbixwe de em bi mêvanên xwe re dûr û dirêj derbarê jiyanê wî, derbarê xebatên wî, nêrînê wî em sohbet bikin. Mamoste tu bixwazî hêdiyê dî em derbasê mijara xwe bibin ku divê beşê de mijara me qamiya edebiyata Kurdî ye û podcasta me bi xwe jî perçeyek ji wê qamiyê ye, êdî perçeyek ji wê dîrokê ye û her wisa yani ji ber medyaya dijîtal û serdema dijîtal û hewcedariya bi deng, radyo, televizyon tiştên wisa qamiya edebiyat û ev qamiya giştiya dijîtal gelekî girîng bû. Gelek jî di vî warî de podcastên Kurdî hebûn me di podcasta xwe ya ewil de me hinek ji wan bi bîr anî bû. Êdî em jî perçeyek jê ne em xwe tê de dibînin. Tu bixwazî hêdî em dest bi mijara xwe bikin. Qamiya edebiyatê çi ye û ji ku derê derketiye, çawa teşe girtiye, belkî ji bo teşedanê filan bêtir tu dikarî ji wê derê me agahtar bikî lê destûrate hebe. Ez dixwazim yani wek pasajek û wek ku kurteya nêrîna Habermas ku me jê îlham girt qamiya edebî û meseleya qamiyê giştî em bêjin di zimanên din de wekî raya giştî jî tê lê bi taybetî em ê li ser qamiya edebî û bêtir jî li ser qamiyê em ê bisekinin ev qamî ji ku derê hatiye. Tu bixwazî ez pê dest pê bikim bi destûrate. Kerem ke. Yani di qamiya edebiya Habermasî de di demên xwe yên peydabûnê de ango em bêjin di sed sala hejdemîn de ne ji siyasetê û ne jî ji aboriyê bi serê xwe nîne yani ev meseleya qamiyê. Em bêjin Habermas dibêje mesela ev tişt li ser erdê burjuvaziyê şîn nebûye. Yani ev qamiyê hanê em bêjin bi qamiya temsîlî ya qesrê re yani têkiliyeke berdewamiyê danîye. Yek car em bêjin wek şoreşê di rojekê de qesir ev tişt hilne weşiyaye û tevî wê berdewamiyek yani ev tişt ji hêla nerîtê ve û ji hêla xwendina dîrokê ve ya min watedar e. Em bêjin pêşengên burcûvayên çîna navîn û xwende hunera şixulandina aqlê serî pêşî bi wan kesan re didin û distînin yani bi wan esîlzadeyên qesrê ji wan fêr dibin yani. Tiştê ku li dijî wan ava dikin ji wan fêr dibin û bi nîspeta ku ev amûra modern ya dewletê ji biwara şexsî ya monarkan cihê bibe û baweyeke xweser jê veqete li bajêr wekî hêzeke dijber ava bibe. Yani yek car wek min got em bêjin wek şoreşê di rojekî de di şevekê de em bêjin bi serhildanekê filan çê nebûye yani bi pêvajoyeke hatiye. Em bêjin di wê demê de bajar ji bo civata burjûvayê ne tenê navenda jiyana aborî ye berî her tiştê wek dijberê çandî û siyasiya qesrê jî xwe saz dike û ev civata hane ku jî yani perçeyek ji wê esîlzadeyên qesrê û çîna navîn ya xwende ya em bêjin burjûvayên bajarî û li hin mekanan van kara dikin em bêjin coffee house, em bêjin qehweyan, li salonan an ve xwendinên bo xwarinan bi dem û dezgeh dibe yani dibe wek saziyek. Ev mîratgirên civaka em bêjin arîstokrat a humanîst mirovparêz yên ku di demeke Kurd de nîqaşên xwe yên em bêjin dostane bi rewşenbîrên burjûvayê re Habermas dibêje veguherandina rexneyên giştî pirekê di navbera
ام بیژن وی برماهیا قصری و او لبر هلوشاندنه اشخوا و شوین دستپیکا کامیه او جی هینو پیدا دبه یعنی پرک دنا براوان ده چه دبن یعنی اف تشت بالکش بیامن و تشت گرینگ جی یعنی یکو ادبیاتا کامیه جی و کامو جی پیو علاقه داره haber mas vê yekê wekî pêş şêweyên edebî binav dike. Ev pêş şêweyên edebî jî yanî ji çîrok romanê ji helbest û tiştên dîtir wek janrên edebî ji van tişta pêk nayê em bêjin name tê de ne, civîn tê de ne, nîqaşên desthilatdariyê tê de ne. Bi vî rengî wextê dibe pêş şêweyên edebî tenê behsa edebiyatê û janrên edebiyatê nake tu çêtir teşebbûn û guherîna wê یا جواکی ام بیژن در باسبونا و تو چیتر شیروه دکی ماموسته فرمو تو دکاری بحثی دکی گوتنه ته راسته haber mas yek ji serekeyên teorisyene meseleye qada kamuye yani ev qad çava çêbûye giringiya vî ji ku tê wekî te got Ferzan yani di sed sala hêjdemîn de piştî hilveşandina yan ji guherîna ji hêzketina iktidarên berî iktidarên dînî û arîstokrasî û bi guherîna tekiliyên ekonomîk, iktisadî, bikaranîna iktidarê de guherînek çêbûye. û cara ewil dibêjin, ev muhîm e, cara ewil dibêjin, însanên pispor, ê ku xwendewanî tenê para wan bû, însanên xwedî malê mulk, dîsa jê xwendewanî û erka qudreta xeberdanê nivîsandinê destê wan de bû, di nav civatê de fikrê wan serdest, tenê fikrê wan hebû. Piştî însanên ji rêzê, tabaqeyên jêr, bi van guherînan re êdî dibûn xwedê gotin. Kamu di vê warî de derket meydanê û qada sivîl û temsîla demokratîk bi hev re girêdayîne. Lê sed sala nozdemîn de piştî gava ku ew devlet ku nû ava bûbû, serdest bû, êdî ew kamu hêza xwe jê wenda kir. Yani ew kesên ku ji tesîra, ji bandora kilîse û arîstokratan xilas bûne, ketina bin tesîra devleta nû. û ev jî guherîna qada kamuyê ye. Yani habermasî werdibêje, ev ê guherîna binyadgeriya qada kamuyê, kamusallığın yapısal dönüşümü Tirkî dibêjin. Yani mesele çi ye vekê te got? Gelo însanên ji rêzê ê ku siyasetmedar nînin, rêveber nînin, çi hêza wan, çi quweta wan hene ku tesîr li ser hukûmfermayê dewletê û nêrînên dewletê gotinên xwe jî bêjin û tesîrdar bin. Mamoste ez dixwazim tiştekî li vir şite bipirsim. Yani wextê tu dibêjî însanên ji rêzê yani ew cihên salona em bêjin li kafî hewsan em bêjin yên vexwendina xwarinan yani tiştê ku li wir wek dîskurs, wek pêwend, wek axaftin rû dide yani ji wê însanên ji rêzê qesta te çi ye? Yani mesela em bêjin xwendewarî, okuryazarlık mesela giring e, mesela ew jî tiştek e. Ev bêjim çi ye? Yani meriv gava li Yunana kevn jî binêre. Bi qasî ez zanim ev civaka medeniyeta şaristaniya Hindistanê jî, Îranê jî, Mezopotamya jî binêre. Hatta em bêjin Osmaniyan jî. Dibêjin civatê de tabaqamendî heye. Tabaqeyên jor hene, tabaqeyên jêr hene. Ê ku mesela ji bo Osmaniya bêjim, dibêjin sinifa ilmiye, sinifa dînî, sinifa seyfiye, ê ku ehlê qelemin, ê ku ehlê şûrin. Vana geç tabaqeyê rêvebiran e. Yani hem xwedî hêzin, hem xwedî mafê gotinê ne. Mesela dibêjin reaya. Hemû selatînnameyan de dibêjin bi ti avayê reaya tevlê rêveberiyê nebin. Ew alametê xirabûnê ye. Yani însanên rêzê kîne? Heta destpêka sed sala hîjdemîn, nozdemîn, mafê wan tune bû ku hêzê wan tune bû ku bi gotinên xwe tesîr li ser jiyana xwe bikin. Bi gotinên xwe, bi hêzên xwe tesîr li rêveberiyê bikin, hukûmdariyê bikin. Ne xwedî malê mulk bûn, ne xwendewan bûn, îmkan tune bû. Tenê keda wan hebû, malê mulkê wan hebû û vana difirôşin ama ti hêza wan tune bû, îmkan jî tune bû. İşte sed sala
نوزدمین ده آواکرنا مکتبا من جی tam ev bipirsiya mamoste yani ev sınıfa ku yani em bêjin ev kesên ji rêzê mesela ji nivîsandin û xwendinê yani xwendewarê em bêjin okuriyazarlik ji vê yekê jî hêzek digirin ev jî teşeyek didê newsa elbet xwendewarî pir mühim e divê wade xwendewarî pir mühim e ji xwe me xeber dabû yani teorisyenên vekî Jack Rancière teorisyenên vekî Richard Hoggart ev ê de xebatên xwe de Jack Rancière filozof û feqîrên vî xîzanên vî de ev Richard Hoggart jî faydeyên xwendewariyê de gava û elbet Paulo Freire ev pedagojiya de bindestan de dibêje xwendewarî çi hêzek dide destê bindesta da ku hem jî halê xwe fehm bike hem jî viya bi gotinên xwe îfade bike eger ev nebe mesela Rancière rexnê Marx û Bourdieu yani teorisyenên Marksîst dike dibe ev çînên karker ev kas ku ji gîretê ketine nikarin xwe îfade bike yani ihtiyaca wan her tim hebe ku yekî ji çînên burjwazî rabe û akademisyen be û bi gotinên xwe halê wan îfade bike loma xwendewarî di avakirina kamuya demokratîk de ciyekî sereke digire çi ye kamu yani ne dewlet ne kesên arîstokrat ne jî dîndar dîn çi bibe bila bibe ne tenê bibe xwedê mafê gotinê bin însanên di nav jiyanê de dikarin û karibin bi gotinên xwe îfade bikin ev hem hêviyekî mezin e û hem jî tirsekî mezin e ji bo iqtîdara divê vê kamûyê her tim dibin kontrola wan dibin yan ji vê kamûyê her tim manîpûle bikin da ku fikrên nebaş fikrên xeternak ji bo wan dernekeve yani ew xwendewarî giringiya xwendewarî ji vir te çünkü hêza temsîlê dide însana ma ne ku spî wak gotibû ken disa boltir spik ev ê bindest dikare biaxive ev jî biriya vê xwendewariyê re alaqedar e neşaş bim nivîsek te jî hebû dîsa li ser vê meselê yani belkî jî şaş tê bîra min ez ji vê gave lêborîna xwe dixwazim ku newsa be li ser meseleya nîgûgî jî te behsa tiştekî dikir ev meseleya xwendewariyê çawa di zimanên îngilîzî ve diguhêze zimanên waniyên dayîkê ew form çawa diguhere tê çi wa tê ev meseleya xwendewariyê û li gel pedagojiya bindestan wekî ku nîgûg û tedîşan û ew gundî tiştek dikin ew yani wekû çanda xwe ji nû vehîn dibe tam di wê de tu dikarî behsa wir jî bikî dibên parîkî wê mesele zelaltir bibe ferzan bêyî ku em derbas bin nigûg û kolonyalîzm û temsil û avakirina kamiyê derbas bin belkî di vê vadê vê anekdotek parve bikim kitêba mamoste Mesûd Yeyan de jî derbas dibû derbarê Namık Kemal de Namık Kemal şaîrê hurriyetê wisa tê nasîn ne wisa ne efsûnkarî misin ey dîdarî hurriyet ji bo azadiyê ji bo hurriyetê şîir jê hunandiye sed sala nozdemîn de dibêje gel ji destê me were divê em hemû alfabeyên ku destê Lazan, Arnawûdan û Kurdan de hebe wana bişewtînin da ku bendek ava nekin îcar derbarê reformên vê nîqaşên vê demê de behsa vê demê dike îcar de em rabin gramerek bidin destê wan da ku fîtne têxin nava me yani ew xwendewarî di nav gelkî de bendek ava dike sînorek ava dike û her kamûyek kamûya neteweyî kamûya zayendî kamûya çînî kamûya dînî ne wisa kamûya fikrî vana bi sînoran teşekkül dibe belê rast yani mesele ji ber ku te behs kir yani ew meseleya xwendewariyê gelek girîn dige û her wekî din te behsa sinifa kir bi demê rev têgeha em bêjin Habermas bixwe wekî nifşa duyemîn ya mekteba Frankfurtê tê naskirine bixwe asîstanê Adornoyê lê wextê ku ew meseleya kamiyê nîqaş dike bi vê nevê rexne jî lê dibin ew yek ji wan rexneyan wekî ku te diyar kir ev meseleya pirkamûyî ye û em bêjin mesela Rita Felskî wek counterpublics kamûya dijber em bêjin mirov ku hewce be tenê peyvekê bêje wek diş kamiyî yani di heman demê de kamûya dijber bi nav dike û her wisa Nancy Fraser mesela
dibêje mesela subaltern counter public yani ew jî tiştekî din lê zêde dike lê wekî ku te diyar kir ev cûreyên kamiyê zêde dibin çünkü dewleta modern çawa ku em bêjin ji qesrê û navendîbûna qesrê li ber hilweşînê bû lê avabûna kamiya burjûvayê ya li bajêr êko te wekî demokrasiyê jî bi nav kir ew jî li ber avabûnê bûn piştê ku ava dibe jî êdî amûrên bi rengê olto zeryaniyên aygıt amûrên rêveberî îdeolojiyê dikeve destê dewletê dewlet jî dixwaze vê kamiyê dagir bike yani bigire destê xwe û pir kamî jî ji vê derê dertê yani dîsa jî ew meseleya xwe derbirînê tu yê qedexe bikî ferheng lê ew gel ew ê bi xwe ferhenga xwe deyne em bêjin mesela di dagirkirina tarîtiyê ya Baxtiyar Elî de mamosteyek dişînin ji ewkê dîr tarîx coğrafya ya zanîngeha Ankarayê ji wê beşê diçe wir ji bo ku însanan qaneh bike û navê etnigariyê bigorîne Kurdistanê filan û bîne ser îmana Tirkîtiyê em wisa bêjin lê belê mesela di wir de behsa neşaşbim yani behsa koma duyê şevê tiştekî wisa dikir mesela însan bi şev radibin zimanê xwe êvarê dipeyivin ji bo ku ji bîr nekin yani her tim yani mesela ev dibên ya oluş halinde yani di halê çêbûnê de kamu jî wisa ye yani her tim di halê çêbûnê de em bêjin kamu ya giştî ku bikeve destê sınıfa hakim em bêjin sınıfa serwer ya burjûvayê kamiyên alternatîf jî jê dertên em bêjin li ba Gramsci em bêjin têgeha hegemonyayê hebe tu lê dinêrî yani di hin ciyan de wekî karşıt hegemonyaya dijber diş hegemonya jî tê qalkirin ez dixwazim vêya lê zêde bikim Meseleya counter public te balkişan te kitaba xwe de jî pir xweş nivîsandiye vê meseleyê bala kişame kişandiye ser vê meseleyê hem counter public mühim e hem Nancy Fraser hem Rita Felski biriya counter public behsa fonksiyona kamûyê jî dike yani biriya edebiyatê edebiyat çawa dikare kamûyek ava bike li hember kamûyên serdest kamûyên alternatîv kamûyên subaltern yani kamûyê bindestan kamûyên kesên ku bêdengkirin nikarin bi zimanê xwe bi şêveya jiyana xwe di vê kamûyê de îmkana temsîlê bibînin çawa xwe temsîl bikin loma rolek jî didin yani fonksiyonek jî didin belkî ferzan em dikarin tam devir de hin xusûsiyetên modernbûna Kurda jî bikin çünkü xusûsiyetên modernbûna Kurda avakirina kamûya modern bi modernbûnê ve girêdayî yani avakirina devleta modern avakirina bazarekî yek dest yek alî û pekanîna zimanekî hevgirtî avakirina matbaa çapxanekî berhemên bi van zimanan çap bikin û belav bikin û çînek kesek li ser parçeyek axek serdest be va tişta kontrol bike yani sînordarê jî li cem Kurda em binêrin gelo kîjan ji van xusûsiyetên pek aniye çêbûye eger çê nebûye em modernbûna Kurda çawa tarîf bikin û ev îmkan dide kamûyekî çawa ye belkî em krîza avakirina kamûya Kurda kamûya edebiyatê bi xusûsiyetê nikaş bikin em dikarin derdê xwe bêtir îfade bikin helbet wisa ye mamoste lê bi giştî wextê tu lê dinêrî em bêjin di sed sala bîstemîn de meseleya xwendewariyê di nav Kurdan de tiştekî pir nû ye yani gelek caran ji bo her tiştên peyva derengmayî bikartînin ew jî zêde nexweş e lê yani em bêjin tiştekî nû ye bi vî rengî em bêjin piştî ku kamûyên em bêjin meseleya kamûyê wextê mirov di nav civaka ez wisa difikirim mamoste mirov di civaka serdest de bifikre tişteke û meseleya formasyona dagirkeriyê û bindestiyê tiştekî din e ez serê pêşî dixwazim vêya ji hevdû bikin yani mesela ew amûrên modern di destê Kurdan de nebû yani wekî ku em bêjin hukm ne di destê wan de bû ez ê îtirazek li gel ew kê bînim yani ev mesela counter publicê mesela mirov em bêjin di akademiyê de bawekî zelal sterîl di kadekî de bi rahetî dikare mesela kamûya Kurdî kamûya Kurdan wekî kamûyeke dijber
yani lehember qam ya hegemonik ya devleti wekî wisa bibîne yani ez veya wekî xetereyek dibînim. Loma ez dibêm yani mirov belê di nav Kurdan de em bêjin du cure qam û hene yani dûbendiyekê em bêjin siyaset bi Tirkiye wêje bi Kurdî û her wisa em bêjin zimanê Kurdî bêtir ji milê çandî ve av ve dixwe xwelê xurt dike qamuya Tirkî jî bêtir ji milê siyasî ve xurt dibe û ev her du qam û bi hevdûre şer dikin belkî ji vê derê mirov dikare mesela di nav Kurdî de di nav qamiya Kurdî de qamiyeke dijber em bêjin yên sinifên dînî wekî ku te diyar kir yên jinan yên komên dîtir diyar bike min xwest ez vê yekê zelal bikim lê tu jî dikarî mamoste ji gotina xwe wisa berdewam bikî ku evên para Kurdî mesela di çi formê de hatine bahev û çawa te şêgirtiye û çi derfet dîtiye ji bo vê yekê û çi astengî li ber hatiye danîn ji bo van her du kamiya. Spas dikim bo îzahata te. Ferzan sed sala nozdemîn de eger em behsa hin xusûsiyetên ji bo kamuya edebiyata Kurdî bikin, ez çi dibînim serê de sed sala nozdemîn de piştî rûxandina mîrektiya Kurda yani rêveberiya Osmaniya rasterast li ser axa Kurda dest pê kir. Hilweşandina medreseya destpêka tekçûna çanda nivîskiya Kurda jî temsîl dike. Yani piştî îdare rêveberiya Osmanî rasterast li ser axa Kurda dest pê kir, tevî hemû saziyên xwe yên îdarî û çandî jî hat li ser axa Kurda. Cara ewil mektebên Tirkî ava bû, mektebên modern yani zarokên Kurd ê ku bibin rewşenbîrên vêgelê, rêvebirên vêgelê di van mekteban de her tiştî bi Tirkî hin bûne di serê de. Yani ji xwe ev dûbendî ji vir dest pê dikir, îro jî dewam dike. Bi avakî din dewam dike. Û devlet jî her diçe biriya anayasa, yani destûr, kanûna esasî, biriya mektebê, biriya müfredatê xwest ku ne tenê zimanê Tirkî, xwendewarî jî di nav Kurda da berbelav bike. Û îmkanên avakirina kamuya Kurdiya edebî jî asteng kirin. Mesela yani piraniya rojnameyên Kurda, kovarên Kurda li diaspora derket. û İttihat ve Terakî heta beryavan jî ketina van, daketina van li welêt hatin asteng kirin. Qedexe bû. Heta hawarê jî wisa bû. Yani nivîskar û berhemên edebî îmkan nedît ku bi xwendevanên xwe re bîne bahev. Yani hêj di destpêkê de ew tiştê ku habermas dibe pê şêweyên yani ew pê şêweyên hêj destpêkê ve rê li ber girt yani. û tiştê din hene. Mesela burjwazî hêzekî serdest e. Piştî hêzên sosyalîst hatin. Tabaqeyên jêrîn serê xwe hildane. Karker û cotkar da ku bibin xwedî mafê gotinê. Lê di nav Kurda de serwerê Kurda tenê bûne memûrên dewletê, paşayên dewletê. Hêza xwe li ser axa xwe wenda kirine. Dew jî karker û cotkar berde. Şêx û axa û mela û arîstokratên Kurd ji xwe ji vê hêzê ketine. Yani çi ye li ser axa xwe de mafekî hene ku li ser av, daristana, madena, petrola kî karar dide? Tu ne hukm fermayî, tu nikarî kararê wan bidî. Vê çaxê tu nikarî kamûyek jî ava bikî. Ev hêz ji te ketiye. Çi ye? Mesela devir de diş kamû biriya xwendinê, biriya kulîba, biriya salona, biriya nîqaşa fikr raya giştî derkeve meydanê. Ev îmkan ki gelek zêde bû ji ber ku xwendewarî bi Kurdî nebû. Yani piraniya rewşenbîrên Tirk jî di vê nevê xwendayê zimanê Tirkî bû. Her diçe jî ev kêm bû, ev xusûsiyet kêm bû, di serî de jî hebû. Lê mesela em gava li kanûnê Tirkiye dinêrin, mamoste Ercan Çağlayan di kitabên xwe de pir xweş îzah dikir vana. û meqalê wî heye di navbera 1925 û 60 de matbuata Tirkî de weşanên Kurdî. Pir xweş e. Yani hê sala ji İttihat ve Terakî bigire heta salên 60 ne tenê çapkirina kitêbên Kurdî yan ji derbarê Kurda de. Kitêbên yan ji belavokan yan ji kartpostal dibêjin ê ku derbarê Kurda da
li derve hatine çapkirin ketina wan jî qedexe bû. Di van şert û mercan de edebiyateke kam û de çawa meydanê. Yani ne aliyê siyasî ve ne aliyê ekonomîk ve imkanên te tune be di ser de ziman jî qedexe ye. Loma her tim li diaspora ev kam û çêbû. Ez wiha bêjim tu gotina xwe bijî piştî em devam bikin. Ez jî wisa difikirim mamoste wextê Gramsci em bêjin li ser hegemonyayê difikire û piştî ku tedî li hember monarkan kamiyeke burjuvayê çêdibe û dûre em bêjin yani mirov dikare wek şoreşa burjuvayê. Yani her ku Habermas dibêje li ser erdê burjuvayê nebe jî guherîn û teşegirtina kamiya giştî ku dibên raya giştî vêga jî dibên ya mesela tedî tiştek çêdibe dibe kam û vicdanê mesela vicdana kamiyê filan aciz dikin filan yani devlet hin tişta rızamendiyê de afirîne ev meseleya Gramsci ya hegemonyayê de jî ev tişte ye ew riza çawa tê afirandin biya min ez wekî ku tenê yani meseleyê qedexe û dervê qedexe yani tenê ji vê yekê na lê wekî ku em yani bêguman yani wextê em behsa edebiyatê dikin û behsa du kamiyên cuda dikin kamiya Kurdî û li hember wê jî kamiya Tirkî ya Kurdan dikin bi vê nevê mirov mecbûr e bikeve qada siyasetê çünkü heya salên 2000-2003 di nav edebiyata Kurdî de xweserî hê tam peyda nebûye yani bi manaya giştî ya hunerî rêz û qaîdeyên xwe filan hê rûne niştine heya wê demê pariyek em bêjin ji siyasetê ye û tevlî em bêjin nivîskarên wê nivîskarên mebestî ne yani güdümlî yazar yani motivasyoneke siyaset di nav nivîskarî û di nav edebiyat û wêje û tiştan de heye bêguman rola qedexe roleke pir mezin e lê ez wisa dihezirim tevlîbûna siyasetê em bêjin yên ku ji şêsta heftê û heştê notê filan tev de yani hemû rengên siyaseta Kurdan bi Tirkî saz bûye ev jî ji hêla derhişî ve ji bo Tirkî bûye prestîjeke pir mezin. Yani ji destpêkê ve Kurdan em bêjin rewşenbîriyên Kurdan serdestiya Tirkî qebûl kirine ew bi xwe wek îdeolojik qebûl nekin û dijî vê tiştê tiştina bibêjin jî yani em bêjin we çima navê gundê me îtiraz dike mesela sınıfa siyasî çima navê gundên me tê guherandin çima navên em nikarin navên Kurdî zarokê xwe bikin ev ji hêla hişmendiyê ve ev rastî heye yani sınıfa siyasiya Kurdan jî li hember vê rabûye û xwestiye mesela yani serxwebûnê xwestiye sosyalîzmê xwestiye û tiştên dîtir xwestiye yani xwestiye yani ji hêla siyasî ve ne ku nexwestiye lê derhişa xwe de em bêjin yani tiştê ku komara Tirkiye bi ser ketiye kiriye ku em tev bi Tirkî bifikirin çareseriyê xwe di Tirkî de bigerin rêbazên xwe di Tirkî de biceribînin her ku em qîmeta Kurdî zanibin jî em giringiya Kurdî zanibin jî ez wisa dihezirim yani Mafdarî ya sed û sed tu mafdarî û hişyariyekî baş e divê em modamot her tiştê bi qedexekirinê girê nedin lê tiştekî ez dibêjim ew qedexekirin ew îmkan nedanên bi xwe di avakirina kamûyê xisarek mezin daye çünkü rewşenbîr siyasetmedar û gel nikarin bi azadî bî werin bahev û di nav wan de danûsteninek çêbibe yani zimanê Tirkî êdî di serê de jî wisa bû ji bo siyasetmedarên me vekî bi qewlê Bourdieu sembolîk kapîtalê sembolîk bû sermayeyê sembolîk bû ê ku karibin Tirkî xwe baş îfade bikin belkî xwe vekî nêzî serdesta didîtin yani belkî vê çaxê devlet vê diskurê di nav me de jî belav kir Kurdî ji xwe zimanê gundiyan e zimanek yên ku hatin rêvebirin di nav zimanan de gava hiyerarşiyek wisa çê bibe biriya dîskûra biriya perwerdehiyê yani Saîd negotiye ev avakirina hin îmaja li şûna heqîqetê digire di nav Kurda de jî wisa bûye yani siyaseta çend sala hukmê xwe li ser me icra kiriye lê ez dibêjim gava bajarê Kurda şaredarî ne destê te de ye vilayet ne destê te de ye û plana îmarî ne destê te de ye belavkirina rantê ne bi destê te de ye çawa qemûyek were meydanê
Yani tu dikarî ew kê jî dîsa ez bi bîra te bînim mamoste ew mesele bi min pir girîng tê bî rastî yani wekî numûneyeke yani mirov divê ji guhdaran re pêşkêş bike ew meseleya nûgûgî dîsa hat bîra min yani ew meseleya ku wextê bajar ê mebe ew ê çi bibe yani mesela mirov dikare projeksyonek çawa bike yani wextê ku bajarên te bin dewleta te be zanîngeha te be yani ew pedagojiya bindestan ew ê çawa bê projeksyon kirin yani ji hêla guhdaran ve ji hêla me ve Bi min du tişt tivir de mühim in. Ez ê anekdota nigûkî jî bêjim. Di nav Kurda de piştî salên nodî em bêjin. Piştî salên nodî heta destpêka 2000-an de gava ev şaredarî Kurd bûne hikûmferma bû iktidara herêmî gelek tiştguherî ye. Gelek tiştguherî ye. Yani imkanê avakirina qamûyekî nû jî hat meydanê. Biriya rojên edebiyatê û navê polana carek din guherandin xizmet bi Kurdî kirin, belavokin bi Kurdî belav kirin, da ku ji bo xizmeta evê hemû amblem û pankartên saziyên fermî hatin guherandin şaredariyê mezin a Amedê mesela û hinek cihada tabeleyên trafîkê hatin guherandin êdî çavê însanan ji nû ve hîn bûne bi Kurdî hîn bûne û biriya rojên edebiyatê de piştî çend salan nivîskar û xwendevan hatin bahe û saziyên em bêjin navenda kongre, navenda çanda hunerî hatin ava kirin. Çi bû ev? Êdî gel mekanîzmayên xwe yan rêyên nû peyda kir. Lê çi kemasiyek hebû? Ez vêya bêjim. Bi min mîsala Nugûgû divir de mühîm e. Nugûgû piştî ku Kenya serxwebûna xwe bi dest xist sala 1963 de Nugûgû vegeriye welatê xwe û zanîngehên Nayrobî dest bi mamostezî jî dike û romanên xwe jî hê dinivîse vê çaxê jî. Roman bi îngilîzî dinivîse, derbarê dijkolonyalîzm de dinivîse, serxwebûna Kenyayê de dinivîse lê bi îngilîzî dinivîse. Salên şestî de gava qeyranek di zanîngehê de derket ê ku yani di welatekî serbixwe de hê jî beşa îngilîzî dekanê beşa îngilîzî dibêje em tesîra beşa îngilîzî berfirehtir bikin ji ber ku got bênavber li Afrika zimanekî bênavber edebiyat afirandiye ev zimanê îngilîzî ye. Yek ji zimanê Afrikî di vê warî de rolek negirtiye loma ji bo ku edebiyata Afrikî ciyê îngilîzî berfirehtir bike. Nigûkî jî tevê du hevalên xwe dilekçe dinivîsin. Hêvî nedikirin ew ka tesîrdar bibe. Heta Apollo Omoyoko kitêbek dinivîse li ser vê dilekçeyê dibêje di edebiyata îngilîzî de şoreşa Nairobi. Ev belavok heta Latin Amerika jî çûye, îlham daye. Dibê çi na zimanê Afrikî têra me dike da ku îfade me bike ev zimanê kolonyalîstan e ne ku em berfirehtir bikin zimanê îngilîzî em betal bikin. Lav bikin yani. Lê pişt re da ku xwendevan zarar nebînin ji zanîngehê îstîfa dike û diçe welatê din. Piştî vedigere rokî evê pîrekî gundî li diriyê vê dixe got bê tu karmar nakî û lê tu lêstokek jî dinivîstî me bîstiye em li gunda cemiyetek avakiriye em lêstok dinivîsin were alîkarî me bike. Nigûgû vedigere zarokatiya xwe vedigere zimanê xwe ev pir mühîm e. Bi min ev tişt ev îddia dikim dikarin hunermendê me rexne jî bike ez amade me lê di nav Kurda de ev tişt hê çê nebûye. Tevî hemû digel hemû îddayên xwe em ji gelek tişta bi gel nakin. Li ser navê gel dikin. Di gelek warê de gel pêşengiya me dikin lê dîsa jî siyasetmedarên me rewşenbîrê me ti tiştê bi gel nakin. Li ser navê gel dikin. Ama mesela em bêjin di vê çaxê de Nigûgû diçe bi gel lêstok dinivîse. ji xwe meseleya pedagojiya bindestan jî ji vê derê dertê. Aynı wisa ye. Ev mühîm e yani avakirina kamuya dijber de jî ev mühîm e. Va lêstoka dinivîsin bi hev re têxin sahneyê lê pişt re alaqeyê mezin dîtiye Nigûgî xistine zindanê. Di zindanê de gotiye ez îtirafnameya xwe binivîsim, qelem bidim. Çünkü kesên ku îtirafnameya xwe nenivîsin zindanê de qelem nadin. Bim nev jî pir manîdar e. Yani mesela ev mühîm e û dinivîse
bi zimanê Gukî romanek dinivîse. Ev roman bi dizî derdkeve, ev jî mihîm e. Gelên Kenyayê nikarin vê zimanê bixwîne. Bi zimanê Gikuyê xwendewan nîne. Lê li ziraeta, li zeviya, li baxçeya, li paba, li restoranda, li gunda bi dengekî bilind dixwîne. Ev jî ecêb e. Yani da ku xelk hînî vê zimanê bibe û ku nikarin bi çavê xwe bixwînin, bi guhê xwe ev ê dibihîzin, bi vê şeklî jî kamûyek çê bibe. Pekî em vegerin ser Kurda. Yani di şartên kolonyal de Ngûgî çi kiriye? Gotiye ez zimanê bi zimanê îngilîzî dinivîsim, gel ku ji bo wan dinivîsim, nikarin min bixwîne. Nikarin çîrokên xwe bibihîzin. Loma berê xwe dane zimanê Gikuyî. Lê gava berê xwe dane zimanê Gikuyî, bi xwe berê xwe dane gel jî. Cemme ê ku berê xwe dane zimanê, piraniya wan berê xwe nedane gel. Berê xwe nedane welat. Yani çavê wan lêheviya xelkê ne. Ji bo aferîn jî lêheviya xelkê ne, ji bo pesîndayînê jî lêheviya xelkê ne. Ev jî bi min astengeke di avakirina kamuya edebiyatê de yek ji asteng jî ev e bi min. Yani ew dibêm yani hê berne zelaliya rola nivîskariyê jî têde gelekî diyar e mamoste û yani ev meseleya dûbendiya kamuyê yani siyaset bi Tirkî çand bi Kurdî ev jî bandorek mezin lê dike. Yani wextê ku tu karên xwe yên mesela xweseriya romanûsiya Kurdî hêdî ji wê feragat û dev jê berdana mebestên franksyonîst rû dide, ji wir ev tişt derte. Yani mesela dibên êdî bila siyasî siyaseta xwe bike, her ku daxwazeke be û bi vê rolê rabe jî, xweserî ya hunerê dibêje ji nivîskar re, yani tu yê di milê hunerê de bibî. Qala apolitîzmê nakim yani. Loma ez vê yekê zêdetir di wê dûbendiyê de dibînim. Di wê siyaset bi Tirkî wêje bi ev yek di avakirina kamûya edebî de xisareke mezin dide ewkê Kurdî bêguman yani qedexe tişt faktorek hokarek em bêjin pir mezin e. Ew dike ku tu li vê kê bikî. Mesela divê em êdî ber bi daviya bernameya xwe jî tên, divê em vê tiştê jî bêjin. Mesela di van salên dawî de di avakirina kamuya edebiyata Kurdî de hem ciwatên xwendinê ava dibin, berî de komên xwendinê bû, hem jî edebiyata Kurdî li dor hin kovaran kom bûne. Dibin çerçeveya neçemeyî de rewşen, işte Nûbihar, kovara we, van ji bo van salan dawî dibêjim, kovara we, wêjê û rexne, zarema, ewro û gelek kovarên ki me efû bikin me navê wan min ji bîr kiriye. Li derdora wan komekî xwendevan û nivîskar ava bûne. Lê ji ber ku mekteb tune ye û hê jî medyaya me yên görsel yani televîzyonên me îmkan cî nedida ava, bi qasokî cî dida wekî te balkişan siyaseta Tirkî, cî neda edebiyata Kurdî, zêde îmkan nedîtin ku fikrên xwe, berhemên xwe bi ciwatê berfirehtir re parve bikin. Lê em dibînin van salên dawî êdî Kurd berê xwe didin bajarê Kurda. Yani bibin ev vegera avestayê Amedê û avakirina lîtera Kurdê li Amedê û gelek ciya de vejêgah Amed û êdî Palweşan jî di cîkî de li nav Sûrê ciyê xwe kir. Bi min vana êdî ev veger li nav bajêra êdî bi xwe avakirina kamûyê jî bi xwe re tîne. Lê ez kemasiyek wisa dibînim, ev jî ji bo nîqaşê be belkî ji bo bernameyên din. Yani di nav Kurda de jî ji ber ku siyaset hê jî serdest e, her siyaset dixwazin kamûya xwe ya yekpare ava bike. Yani ew kamûya edebî jî dibin siya stara siyasetê de gava geş bibe, nikare di nav xwe de ev pir alî û nakokî ev diyalog di nav wan de jî çê bibe. Ev jî bi min xetereyeke û kemasiyekê mezin e ji bo avakirina kamûya edebiyata dînamîk di nav Kurda de. Yani ev hem siyaset bi saziyên xwe rêve dike ama di heman demê de li ser wan dixwaze hikûmferma be, naxwaze wekî belkî mîna dewleta ew kamû piçekî azadtir bibe. Loma faaliyeta şexsa, cesareta wan
û diyalog di nav Kurda de belkî ji fikrên cuda, ji siyasetên cuda, diyalog di nav wan de avakirina kamuya edebî de pir fêde wan çêbibe. Ez wisa difikirim. Ez jî wek yani gotina dawî ya xwe bêjim yani her ku em bêjin devjêberdana ji qada siyasetê û ji bo hunerê yani huner bo hunerê çünkü hunera dixweseriya qada wêjeyî de em bêjin aborî ji xwe ji nebûna zêdebûna û xwendevanan di nav Kurdî de hatiye bypasskirin em bêjin. Di milê din de çi dimîne huner bo hunerê dimîne û tu qaydeyên xwe deyînî. Lê ji ber ku di nav van her du kamûya de yani siyaseta bi Tirkî çanda bi Kurdî di nav van her du kamûyan de şerek heye belê ne wekî ku mesela nivîskar nivîsende û em bêjin nivîskarên partiyan bi vî rengî na yani wek salên heşteyî notî na nivîskar her tim bila ew bin lê divê tu carî yani wek em bêjin dîskurs wek fikirdayîn wek polîtîzm divê yani wek kesek şexsek wek public intellectual dev ji rewşenbîrên kamûyê divê dev ji wê şerê jî ew nebin wekî ku Bourdieu dibe mesela dibe her qad qada şer e em bêjin qada siyaseta bi Tirkî û çanda bi Kurdî jî qada şer e divê tu carî aktör agent em bêjin dibin mesela ev kes divê dev ji şer bernedin yani wekî ku te got yani mesela ew meselaya qutbûna gel jî ji vê reva şer direve ku derê direve tekstûeliyê ev tiştekî din ê din tiştekî din divê ev mesela tekstûeliyê yani afirandina dûr de ji mirov dikare nîqaşa polîtîk bûnê û dijî dagirkeriyê çi hene çi tinin pêdiviyên hunerî pêdiviyên siyasetê pêdiviyên zimin wê derê jî nîqaş bike lê wek gotina ew kê dibêm divê baş zelal bibe ku di nav van her du kamûyên de dijberiyek navxweyî heye yani meseleya nav malbatî heye û wekî ku Kurd dibêjin yani golkê malê ji gayê malê natirse yani bi vî rengî yani gotina mina dawî jî ev e tu dixwazî tiştekî lê zêde bikî mamoste Carek din bêjim me gelek nava belkî ji bîra kir gava di behsa vê vegerê de me afû bike belkî ev Mirza Metin û Berfîn Dîvan Akademî jî davê de hat îra min yani gelek sazî hene yani di kamû lez didin yani mesela zanîngeh hene derdorên zanîngeha hene û li wan derdora fanzîn hene Wexta belêdiya da jî gelek şaredaran da jî gelek tişt ava kirin bi min ji ber vê yekî ji dest danîne ma müzîkê ye em bêjin ma müzîkê gelek konservatwarên aram konservatwar aram tîgran diş hebûn lê ji ber vê yekî ji xwe yani nehiştin ku serpiya bimînin vana kamûyek dafirandin lê em bêjin yani sirra kamû çi ye eger efsûna kamû çi ye diyalojîk e yani hêzên cuda cuda dikevin nav tekîliyê û qadek kamûyek tîne meydanê di prosesa çêbûnê de xwe înşa dike ihtiyaca Kurd bi min avakirina kamuya edebiyatê de dibe em vê perspektîfê jî li ber çava xwe bigirin ez jî bi vê şeklê gotina xwe davê bêjim. Gelî guhdarên hêja em hatin dawiya bernameyê xwe wekî her carê me digot guhek li me bin guhek li dinê bin malavayî te jî dikim mamoste te civata me Ez jî spas dikim bi xetirê we.